Li Nur Sultan paytexta Kazaxistanê gera Esîtane ya 14 dest pê kir û şandek ji Rûsyayê bi serokatiya Alexander Lavrentiev nûnerê taybet ji bo Sûriyê û şandek ji Îranê bi serokatiya Elî Esxer Xacî alîkarê wezîrê derve ji bo karûbarên siyaseta taybet û şandek ji Tirkiyê bi serokatiya Seydat Onal cîgerê wezîrê derve yê Tirkiyê herwiha Gêr Bitirson şandeyê Netewên Yekgirtî bo Sûriyê wekû çavdêr peşdar bûne. Îbek Smadiyarov, berdevkê Wezareta Derve ya Kazaxistanê ragihand ku wê hemû alî di proseya Esîtane ya 14 de wê peşdar bibin û ew alî her yek ji şandên dewletên gerantor Rûsya û Tirkiye û Îran, herwiha rejîma Sûrî û nûnerê opozisyonê û her yek ji Urdun û Iraq û Lubnanê wekû çavdêr wê peşdar bibin. Ji alî xwe ve Mîxaîl Bogdanov cîgerê Wezîrê Derve yê Rûsyayê ragihand ku wê di geresîtana de behsa rewşa Sûriyê bi giştî bikin û tevgera ku niha li ser erdê encam didin, herwiha wê behsa derencamê rêkeftina di navbera Tirkiye û Rûsya bikin. Gerên Esîtana li paytexta Kazaxistanê di sala 2017 an ve dest pê kiriye û ta niha 13 civîn encam dane û yek ji wan li bajarê Sûtçî bû.